ببونايا روجا تێکوشینا li dijî şiddeta li ser jinê em wek jinên Kurd wek jinên azadîxwaz yên ku li bin siya felsefeya netewa demokratîk xwe birêxistin kirine em dibêjin ku şiddeta herî zêde ya ku em behsê bikin di vê rojê de şiddeta ku jinên bi giştî di demên şer de rastî tên di demên şer de û di demên aloziyên welatan de şiddeta herî giran li ser jinê tê meşandin. Niha em dikarin behsa jina efrînî bikin ya ku niha li şehbayê jiyan dikin. Jina efrînî şiddeta herî giran ya ku li ser tê meşandin dûrbûna ji axa xwe, ji welatê xwe, ji keda xwe ya bi salan ya ku derbas kiriye li Efrînê, ji jiyana xwe li Efrînê bi dûr ketiye û rastî zehmetî û êşên pir giran tê. Jiyan û astengiyên jiyanê pir dikişîne û rastî şiddeta tê. Dîsa jina Efrînî ya ku niha dibin siya dagirkeriya Tirkiye ya faşîst û çeteyên wê ve jiyan dike. Yani rastî qetilkirin, tundî, revandin, zewaca biçûk ya bi darê zorê, heta tecawûzkirin û hemû dibin tehdîdên kuştinê de jiyan dike. Ev tişt li ber hemû çavên dînyayê ye yani. Tê dîtin û bêdengiyekî pir mezin li hember vê şiddeta ku li ser jinê tê meşandin, jina Efrînî bi taybet bêdengiyek heye. Bi giştî em ji bo roja 25 mijdarê dibêjin yani şiddet cureyên wê pirin, enwacê wê pirin. Şiddeta nefsî heye, şiddeta cesedî heye, heta şiddeta cinsî li ser jinê tê meşandin. Diwarên aborî de, diwarên siyasî de, diwarên çandî de hemû jiyana va civaka dibin siya zihniyeta mêrê serdest de jiyan dike, jin rastî hemû cureyên şiddetê tê. Ji bo wê tê xwestin ku zanebûyînek di civakê de were çêkirin. Ancak bi vê zanebûyînê, ancak bi jina ku dîroka xwe nas kiriye, têkuşîna xwe nas kiriye, mîrasa ku jina azad daye wê mîrasa nas kiriye, ancak bi jina azad guhertinek di civakê de çê bibe û bi têkuşînekî berdewam li hember şiddeta ku li ser jinê tê meşandin were çêkirin. Ne tenê roja 25 mijdarê, hemû rojên salê bibin roja têkuşîna li dijî şiddeta li ser jinê.